Belê temaşevanên hêja civîna li gel Serok Barzanî, mijarên civînê dîtina Serok Barzanî rewşa ENKS, hilbijartina Serokê ENKS van hemî mijaran em li gel endamê desteya Serokatiya ENKS Silêman Oso ji Stûdyoya Kurdistan 24 bigirin dest. Bi xêr hatî kekê Silêman. Kek Silêman ji civîna li gel Serok Barzanî em dest pê bikin. Mijarên serekeyê civînê çi bûn li gel Serok Barzanî? Spas ji Kurdistan 24 û hemû karmendê wê rû cenabê te re. Rastî civînê bi Serok Barzanî re civînî taybet in. Moralê mero bilind dike. Her tim em tên li şêwrê wî guhdarî dikin, li nerînê wî guhdarî dikin, bi çi rengî yanî em karê xwe pêş ve biçin. Her wiha em wî dixin sûretê miletê xwe li Rojavayê Kurdistanê û Kurdistana Sûrî bê miletê me di çi astê de yê, zehmetiyê ê ku rastî miletê me dibin. Van mijarê wilo bi giştî wek dibê yanî me pêr nîqaş kir. Her û her yanî wê çaxa mero Serok Barzanî dibîne moralê mero gelkî bilind dibe. Her tim ew mutefail e bi pêşeroja vî miletî û musteqbelê vî miletî wê çêtir be. Her wiha baweriya wî bi proja netewî kurdî her tim dibêje serkeftin ji çi kesê papendî proja netewî kurdî. Kekê Silêman rewşa Rojavayê Kurdistanê ya îroyîn di civînê de wegirte dest? Bêguman me yanî wî xist sûretê yanî ku miletê me têr derbas dibe, zehmetiyê ku miletê me têr derbas dibe, astengiyên ê ku miletê me ter yanî azariyên êş û derdê miletê me, penaberiya a ku rojane yanî xelkê me derdikevin ji derve, bihabûn û zehmetiyên pêdiviyên jiyanê. Ev tiştana giş me wî xist sûretê ê ku yanî derheq. Rewş niha xerabtir e kekê Silêman piştî van êrîşên Tirkiyê jî ku li ser jêrxaneya aborî, jêrxaneya xizmetguzarî jî li Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Rewş xerabtir e niha? Bêguman yanî rewş çawa xerabtir e? Ji ber rojane bihayî çêdibe. Mixabin yanî ev Karin bên sulûtatê Emrulwaqe, sulûtatê PYD'ê. Ew jî yanî beryarê xwe yî ku distînê mesalih û berjewendiyê milet bi eyn îtîbar nastînê. Milet yanî gelek muana dike ji bo haya a ku çêbûyê. Ji bilî binpêkirinê ê ku dibin meselen yanî em dibînin rojane yanî binpêkirin dibin, revandina zaroka ê qasir, Her wiha mesela xwendinê, mesela emn û wek dibê jiyana milet yanî ev tiştana gişt hêlê ku miletê me beşek mezin ji miletê me derketî ji derve û beşek din jî wek dixwaze derkeve ji derve ji bona ku jiyanek xweştir cîbicî bike. Ême wek encûman em bi çi rengî lê dinerin? Em dibînin yanî divê em karibin li ser xaka xwe bimînin. Her wiha Serok Barzanî her tim tekîd dike li ser vê yekê û hûn li ser xaka xwe bin wê çaxa gomero hebe me rê hazir be ji guhertinê ê got pêşerojê çêbibin. Yanî rewş ne xweş e bi rastî jî. Kekê Silêman gava ku yanî hereketa siyasî bê. Taybetî gava ku mirov desthilat bê yanî li vê de factoya ku li Rojavayê Kurdistanê heye. Yanî mirov divê li gora rewşê xwe jî biguncînê, guhertineyê pêk bênê û gavên baştir ji bo xizmet û berjewendiyên miletê xwe bavêjê. Yanî PYD van rastiyan hemûka nabînê ku li ser erdê mirov bi kerasatên ewleyiyê ve, Ferasatên aştiya civatî re her wiha bi hebûneke gelek zêde jî rewşa aborî ku Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin PYD va rastiya nabîne, xwe naguncêne li gora wan. Ciyê mixabiniyê ku li vê yekê naner yanî bi rastî ji tiştê te gotin tiştî gelkî giring in û cewherî ne çi yanî desthilata gehebe divê a ku xwe bibîne şer'î ji qîbel miletê xwe de Mixabin ew yanî ême wek encûman em nabînin sultak şer'î ye. Ew netîca yanî Sûriye hûn zanin dabeş bûyî di nav yanî gelek fesailên çekdar yanî seraserayî Sûriye yanî sulutat li emr waqe em dibêjin yanî gerek yanî wê çaxa ku ku ku. Bîr û baweriya wan dûr bineriyana, gerek bi vî rengî bifikiriyana. Mesela yekrêziya milet, mesela xweşkirina wed'ê vî miletî ji bona ku bi xaka xwe bê girêdan, guhdarîkirin li pêwistiyê vî miletî, pêwistiyên jiyanê gelekî zarûrî ne. Lê mixabin ev yanî ev tişt li cem wan tune yî lê. Lê mijareke din gelek giring di vê rewşê de ye Kekê Silêman. Yanî mesele niha pkk bûyerekê pêk têne, êrîşekê dike li Tirkiye lê encamê wê xerab li Rojavayê Kurdistanê xwe dine diyarkirin. Kargeriya xwe, bandora xwe zêdetir li Rojavayê Kurdistanê dike. Yanî PYD heta îro negihiştiye wê rewşê ku bûyereke ku li Bakurê Kurdistanê bibe, nabe ku tesîra xwe li Rojavayê Kurdistanê bike, PKK'ê rîşekê li Enqere bike, lê baca wê Kurdê Rojava bidin. Yanî PYD neketiye wê proseyê de ku Pkk rêxistinekî Bakurê Kurdistanê divê li Rojavayê Kurdistanê ger hebin jî wekî penaberên siyasî li wir bin ne ku yanî kontrol li destê wan de be. Jixwe ev pirsgirêka sereke yî bi nisbet ji me û PKK re û PYD re yanî em dibêjin em wek miletê Sûrî li yanî Miletê Kurd li Kurdistana Sûrî, li Rojavayê Kurdistanê em xwe karin wek divê îdara xwe bikin, em karin deverê xwe bi rê ve bivin. Yanî ev destêwerdana pkk di Rojavayê Kurdistanê de ew a ku yanî teyarê Tirka bi ser me tîne, ew ku îca li cem veya nesekinîn jî ew Hilanîna wan ji wê yanî tevcîra a ku li Enqera çêbû a terorî ew jî yanî karekî yanî bi rastî jî ge du leşkerê Tirk tê dihatin kuştin me dî Tirkiye jî gelek wek dibê munşeatê binye tehtî ew yanî tiştê ku jiyana milet jî zehmetî tê dîtin wek kehrebe wek bitrol wek ciyê avê yanî tade gelek li me hat. Ji ber vê yekê yanî encûman wê çaxa ku ku daxuyaniya xwe derxist yanî me terkîz kir li ser vê yekê yanî me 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 got ji Tirkiye re jî û ji PKK'ê re jî tesfiya hîsabatê xwe ne li ser hesabê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bikin yanî sahak PKK'ê heye ew Kurdistana Tirkiyê bira li wir kar û xebata xwe bike û em wek Encûmana Niştîmanî Kurdî wek partiyên encûmanê Her dem em piştgêrî daxwazê miletê Kurd li Kurdistana Tirkî bû û bêtir em em piştgêrî karê aştiyane ne. Yanî di baweriya min de bi rengekî aştiyane em dibînin wa hinek partî ne nêzîkî pkk ne yanî endam nîwanî mezin di berlemanê Tirkî de hene. Yanî bi vî rengê demokratî û aştiyane em ê bêtir yanî ew jî wê bêtir karibin heqê xwe cîbicî bikin. Lê em her tim tekîd dikin, em dibên bera destêwerdanê xwe ji Kurdistana Sûrî bikişînin û ev tişt yanî belkî xalek sereke bû di hevpeyvînê ê ku di nav me û PYD'ê de çêbû bi wek dibê bi misokeriya Qesedê û ê me jî yanî wê çaxê bi serpereştiya Amerîka bû. Ev xalek sereke bû yanî divê Kurdê Sûrî ew bi xwe îdara xwe bikin û ev hicetana ji destê yanî Tirkiye û xeyrî Tirkiye jî derkeve û Kurdê Sûrî çawa ku em li ser hev bin, yek hev bin, îtîfaqek me hebe, desthilatek me wek dibên bi hev dûr şirîk bin. Di vir de Tirkiye nikaribe wela pkk hukum dike li Sûrî. Lê mixabin PYD yanî wek merov fêm dike La hewle lehum wela quwete yanî bi erebî dibêjin zehmet e ga karibin siyaseta kulu bimeşînin yanî. Belê. Daxwaza xelkê mesela Kekê Silêman. Em ji PYD bê rêvebiriya xwe ser bê mesela mirov fêm dike daxwazê xelkê çi ne. Daxwazê xelkê yanî Aştiyeke civatî li ser erdê, ewleyî, aborî, rewşekî li bar a jiyanê jî li Rojavayê Kurdistanê. Lê girêdayî ENKS e û ENKS jî erkê xwe di rewşa îro ya Rojavayê Kurdistanê de çawa dibîne? Erkê me di Rojavayê Kurdistanê ê me em alîkî siyasî ne. Em karekî siyasî dikin. Erkê me in nav miletê xwe de bin. Em berevaniyê di ber berjewendiyê vî miletî dibikin. Em dijî siyasatê xerab û çewt û. Û wek dibê yanî terhîbî dijî miletê me em dijî wê bisekinin. Bi xwepêşandana bi, bi daxuyaniya bi, bi bi hevpeyvîna bi em helwesta me diyar e yanî. Em nêzîkî êş û dertê miletê xwe bin. Wê çixa ku miletê me me di nav xwe dibîne, me li pî xwe dibîne ew jî moralî wî bilind dibe. Her wiha ji me jî tê xwestin wek ENKSê em lêvegerekê li xwe çêkin. Yanî lêveger di her wextê de çi terefê siyasî hebe, çi aliyê siyasî hebe divê li xwe vegere, li kî derê rast kir û li kî derê xera kir. Di proja me de û bernameyê me de wek ENKSê lêveger baş çêbûye. Di qonaxa tê de baweriya min di wê karinî baş bibin. Ew karana Li ser erdê. Li ser erdê û ew karana jî divê têkevin berjewendiyê miletê me. Belê. Kek Silêman hilbijartinên te dît niha serokê ENKS hîn nîne. Gelo rewşa hilbijartinên ENKS serokê ENKS di wê derbarê de ger tu hin agahdariya bidî me? Civata me yî dawî berî heyvekê civata ENKSê Serokatiya ENKSê a ku pênc sekreterê partiya bin ew hilbijartin yanî ew bi dawî bû. Te dî wek yanî wek nîzamdaxiliya ENKSê yanî yekî serbixwe jî divê di serkirdaya ENKSê de be, yekî nûnerê Saziyên civaka sivîl jî divê tê de be. Nûnerekî biraderê me yê Kurdê Yezîdî jî wê tê de be. Ev yanî bi xêr em vegerin ev istikmal dibin. Îja wê çaxê desteya serokatiyê wê ji xwe re serokekî hilbijêre, wê cîgirekî hilbijêre, wê wek dibê yanî wek dibê natiq Bi navê ene kesê kesê ê ku daxuyaniya Wekî peyvdarê ene. A peyvdar a peyvdarê ene kesê wê çê bibe baweriya min di wê karê me baş durist bibe yanî. Tu zanî ev sîstem kekê Silêman yanî sîstemekî gelekî ciwan weke ene kesek ku hatiye duristkirin wekî sîstem wekî format ku li Bakurê Kurdistanê jî partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê ji derveyî Pkk dixwazin sîstemekî weke ya ENKS'ê çêbikin. Yanî di dîtina wan de ev yek heye. Rewşa we bi opozisyonê re çawa ye nuha? Ji xwe îro wek kak Nemet jî daxuyanî kirin îro yanî rûniştinek me bi bi komîta me a yanî têkiliyên derve hebû. Yanî opozisyon em di gelek xala de wek dibê em dibînin tiştî muşterek di nav me de hene. Nerînê me wek ene kesê em dibînin çareserkirina siyasî ew a ku wê misokeriyê bid çareserkirina pirsgirêka miletê Kurd di Sûriye de. Ev yanî li cem me bawerîn û sabit in. Ji ber vî hawî em dibêjin têkiliyê bi opozîsyonê re, bi miletê Sûrî bi giştî re, bi hemû mukewînatê Sûrî re ev girîngî wê gelekî heye û divê em yanî tezîz bikin. Yanî ev hebûna me di hundirê ENKSê ew di hundirê îtîlafê de, di hundirê wek dibê heyet tefawid desteya a yanî tefawida a mufawedata muarada Sûrî bi giştî tê de ye heme minasatê muaradê tê de ne. Hebûna me di nav yanî van yanî desteya de yanî ne manata em razî ne ji hemû tiştê wan. Yanî îro tiştê yanî întîhakatê ê ku li deverên Kurdî ê ku di bin destê Fesailê bi ser Îtîlafê de wek Efrîn, wek Serêkanî, wek Girê Spî bêguman em nerazîn û her helwesta me diyar e em yanî wê çawa ku tiştek dijî miletê me dibe em şermeza dikin. Yanî em dibên hebûna me di hundirê Îtîlafê de ne manata em ê çavê xwe bigirin ji yanî wek bê binpêkirinê çêdibin. Wek nemûne ew karê ku di Cendêrsê de çêbû di şeva Newrozê de. Helwestek me yî xurt jê hebû û û me Tirk jî agedar kirin û me Îtîlaf jî agedar kir û û em berdewam in di vî karê xwe de di nav Îtîlafê û di nav heme etrafê opozîsyonê de. Belê. Gelek spas kekê Silêman Oso ku tu mêvanê me bû. Spas ji we re jî. Gelek spas.